Zêdetir jî ez li ser vê mijarê rawbestim li gel mêvanê xwe birêz Endazyar Alan Şerîf, Qirtas Birêveberê Kargeha Zoom ku dê digel min bîtin, dê zêdetir em vê derbarê de li gel wî baxivîn ka plana wan ya dahatî çi ye û ev ve dê çend bandoreka zêdetir li ser zêdekirina bervî berhemî ketin li wê navçeyê jî giştî. Kak Alan ji ez barim ji Mêrgesorê li gel min e. Dem baş. Ez pîrozbahiyê li hewe dikem bi vekirina evê kargehê. Bi rastî em dema ku berhemên wisa dibînîn, berhemên navxweyî bi vî astê bilind li Herêma Kurdistanê dema ku em dibînîn, em kêfxweş dibîn, em xwe kêmtir nabînîn ji hemû wan welatên biyanî dema ku em berhemê wan bazarê de dibînîn. Bîrokavê ji çi dest pê kir? Û niha de bijîn heta çend plana hewe ser girtiye ewa ku li wel destpêkê daniye. Belê. Gelek spas bûn ku bo vê derfetê. Bi rastî ev ro rojeke mêjoyî bû bi nisbet xelkê mentîqê, xelkê vê deverê û hem bo me şok bû kargeha Zoom. Yanî di wê rê de cenabê serokê hikûmetê beşdarî kir digel me de û Em serfiraz bin vê beşdariya wan de. Nisbet pirsyara we rastî ew ev bîroke li vê hindê ser girt ku em bişên ser emrê cenabê serokî û ser rênmayê cenabê serokî ku em bişên xizmeta xelkê dûredest û xelkê gunda bikên zêdetir. Ev ê ku ew xelkê feqîrê ku meselen dûr e li navendên bajêr re bi rastî di rêka berhemê di xomalê re bi rastî vekirina vê vê kariyehê hedefê reîsî ew e ku em xelkî li ser gundê xwe li ser axa xwe şolekê bo vebînîn yanî ki bêdahatek bo peyda bibîtin û di rêka vê şîrfirotinê re Xelkek bişêtin jiyana xwe da bin ket. Û bi nisbet evê çawervaniya ku me li xelkî hebûyî bi rastî xelkî zor germî pêşwaziya li vê şolê hatî vê şolê kirdi û yanî di yekem tecrûbe da yanî di yekem mewsimê ku me dest pê kirdi bo xirvekirina şîrê bi rastî pêşwaziyeke germ layê xelkî ve û li gundnişîna ve û evê ajeldara Pêşwaziyeka zor a baş bû. Yanî li bîdayetê ve me teweqat kir ev vî hecmî şîr xirve nebît. Bes bi rastî yanî kî bê li teweqet me jî zêdetir bû û xelkî gelek Kak Alan hîn rojane datayek li cem hewe heye, li dev hewe heye hîn rojane çend tenê şîrî ji xelkê wê nav wan hemî navçeya werdigirin? Belê. Belê. Wekî yên ku destpêkê de amaje pê kir, me rêka binkê di xirvekirina şîrê ku li nêzîkî li va gundê vê navçeyê ku me ser de danayê bi heseb sinûrê cografî, me 12 binke vê gavê şol dikin û heşt binkê dîş yê di çêkirinê de va ziwana ew jî dikevine ser şolê. Di vê gavê de wekû merhelayekê em dikarîn rojane 20 ten şîra wergirîn û bi şêweyekî zorî sanahî çunke dîzayna kargeha me li ser wê hindê hatiye kirinê ku em bişên zor bi sanahî zêdebûna şîrê xelkî em bikene 50 ten. Vê gavê ew datayê ku vê gavê li ber destê me heye em rojane heta heşt ten heta 10 tena em şîrê xelkî wergirîn. Rojane. Gelek baş e. Plana hewe heye hîn evî berhemî ji bo dervey Kurdistan û Iraqê jî bişînin yan we şandiye yan ne? Wekû destpêk bi rastî me di nav Herêma Kurdistanê de em dê berhemê xwe deynin nasandin. Înşallah ge mezinbûna Evê berhemî yanî ger mezinbûna hecmê şîrê evê ku xirve dibît ekîd yanî me li ber e ku berhemê me bigihete hemî Iraqê û heta eger mumkînî jî bît û mumkînî jî em pinêrîne derveyê Kurdistan derveyê Iraqê û Kurdistanê jî înşallah. Baş e. Dibîtin niha evên ku gelek ji cotkarên dî evên ku li me temaşe dikin li nav li hindek Navçeyên dî bin evên dervê wê zona hewe danayî ji bo wergirtina şîrî. Plana hewe heye hîn. Zonê xwe mezintir lê bikin li Herêma Kurdistanê de ji bo ku ji zortirîn kes hîn şîrî werbigirin bo vê kargehê. Belê. Belê. Wekî diyar me vê gavê ew zona ku vê gavê me textiye kirdi em hêdî hêdî em ê di wê zonê mezin dikin. Û bê li hindêş ev proje wekî ku hatiye dananê wekû projeyekî wekî bên pilot project e yanî ki bê projeyekî nimûne ye eger înşallah wextê ku ser girt em dê vê tecrûbê yan vê nimûnê veguhêzîn bo mentiqê dî û navçeyê dî li dewrûberê xwe û heta kî bê mumkîn bî li hemû Kurdistanê înşallah dê nefsî proje û renge bo projeyê dîş yê tawşêweyê vê bo bo produktê dîş înşallah. Li navçeyê cuda cuda yê Kurdistanê înşallah dê vekê. Zor baş e. Te behsê wê yekê kir ku di qonaxa yekê de hîn vê gavê 20 tana werdigirin. Kewate berhemê we jî di rojane berhemekê sinûrdar e. Û bi rastî jî ku ev ro em hem nûçegihanê me jî amaje pê kir û di bazarê de jî yanî zanyarî bi dest me ketibûn ku xwesteke zor li ser heye. Berhemê wê rojane çend e û plana hewe Çawa ye ji bo zêdekirina berhemî ji bo ku textiya ya temamê bazarî bikin? Belê. Bi nisbet berhemê ve bi rastî yanî ew berhem e çunkî berhemekî setased sirûştî û setased xomalî ye. Ekîd yanî me me dizanî ku dê dengvedaneke baş hebî li bazar û xwasteka geleka zor dê ser hebîtin li bazar. Û vê gavê ji bo textiyekirina ev mentiqê ku me çoyne nav bazarê yanî înşallah bi şiklekî zorê ciwan dê çîn û wekî bê textiyeke baş dê tekirinê. Û planê di misteqbelî ji ew in wekî min behs kir di dê di rêka mezinkirina sinû ew zona ku me vê gavê şîrê lê xirve dikên. Ew ê zonê dê mezintir kên bo hindê ku şîrekî zêdetir bide dest me û em bişên berhemekî zêdetir bibeyne bazarê. Û di heman wextî jî de ew planî jî wekî min dîsa behs kiriye ve bo vekirina heman corê kargehel li navçe û deverên dî yên cuda yên Kurdistanê înşallah. Ha, gelek baş e, te amaje bi tiştekî giring kir. Kewate plana hewe heye hendî şîrekî hebîtin li Herêma Kurdistanê, nek wî şîrî veguhêzine vê kargehê. Çendîn kargehên din yên hevşêweyê vê, hevtayê vê li navçeyên dî dirust ken. Dirist bizabit yanî me bê melbere bo hem bo kargehê şîra înşallah û hem jî bo bo berhemê diyê kiştukalî yanî bo bo deemkirina eva xelkê hejar û gundnişîn yê yê ku li vê gavê li ser axa xwe dijît bo deema wan înşallah hem projê wekî projê zom yê vê gavê ku me hey. Û hemî ji bo berhemê diyê di kiştgaliyê dî înşallah dê melbere û dî di ayinde de înşallah dê kevîne kar. Baş e, yek ji tiştên dî ev ên ku giring di nava bazarê de babetê nirxî ye. Yanî em dibînîn ev tiştê ku li Herêma Kurdistanê, ev berhemê li Herêma Kurdistanê dihête berhem anîn bi hevber digel wê eva ku dihête hawirdekirin têçûyê wê zêdetir radiwestîtin. Ji aliyê nirx û kualîtî ve hîn çawa tiştên rikaberiya berhemê hawirde bikin? Belê. Bi rastî bi nisbet ev berhemê ku li derve tên û renge hem xelkî ji bizanîtin. Hîç berhemek neşêt hind xwe bigirît ku va sinûra derbas bîtin û û bi selametî bikete dest bekarhênerê yanî wekî bê evê ku îstîfadê lê diket. Ekîd yanî bikarî bikarhînana mewadê kîmyayî evê meselen ku emrê berhemê dirêj dikin û ku mewadê kîmyayî ne mewadê xirabî jin bi rastî ku kar tên di nav berhemî de û zayden şîrê toz yanî ji her şîrek her mewadekê dî bo tamê yanî ji bo bo baştirkirina kwalîtiya nîşandana baş kwalîtiyeke baş bo bo berhemê ev tişte yê dûr e li berhemê kargehê zom bi rastî yanî hîç mewadek hîç newekî nayête îzafekirinê ne mewadê hafîze ne mewadê tamê Li ber hindê bi rastî em neşên berhemê kargeha zom miqarne bikên berhemekî hawirdekirî yê ku bi mewadê kîmyayî hatiye çêkirinê. Zor spas birêz Endazyar Alan Şerîf Qirtas birêveberê Kargeha Zom. Ji Mêrgesorê hûn li gel me bûn.